Selamu aleykum. Îro em ê behsa çîroka vî jiyanê bikin. Çawa ev jiyan dest pê kir û Seyîdna Adem çi pê re çêbû. Destpêkê Xwedayê me Allah bi tunê bû. Tuştek nebû. Ne însan, ne heywan, ne tuştek. Bes Xweda bû. Rebbil Alemîn destpêkê de erş çêkir, erşê xwe çêkir. Erşê wî parçek jê kursiyê jî. Ew kursî bi nisbet ji wî erşî re weke tê xelekekî bavêjê sehraeke gelekî mezin de. Wilo erş ji kursî meztir e û ew kursî jî vêca bi qasî erd û ezman e ji mezinbûna xwe ve. Ji bona mirov bixeyidînî bêje erş çi qasî mezin e û Xwedê. Dûvre Xweda qelem çêkir. Gote qelemê binivîse. Qelemê got çi binivîsim Rebbê min? Got binivîse çi tişta wê çêbibê heta roja qiyametê. Hemû tiştî binivîse. Erş e û kursî ye û qelem e. Ew erş li ser avê bû. Erşê Rebbil Alemîn li ser avê ye. Piştî vê Rebbil Alemîn erd û ezman çêkirin. Bes bi hevdû vebûn di şeş roja de. Di şeş roja de erd û ezman çêkirin, bes erd û ezman bi hevdû ve girêdayî bûn, bi hev ve bûn destpêkê. Û dûvre emir da ku jev veqetin. Ezman bûne heft ezman û erd jî bûne heft parçe, heft erd. Ew ezman ji çi çêbûn? Ji hilma wê ava di bin erş de, yanî ji duwê wê çêbû ezman û heft erd jî me got. Ew erd 40 ser e û çiqas emrê wê û çi mexlûqat li ser in, ilmê me jê nîne. Bes tişta ku em dizanin, ino Rebbil Alemîn cin çêkirin. Ew jî mexlûqek bû li ser erdê. Ew ji hilma agir çêkirin. Yanî agirê bê dû. Ew cin çêkirin. Mexlûqat bûn û windayî bûn. Yanî nexuyayî bûn, veşartî bûn. Ew cin jî li ser erdê mukellef bûn weke weke me. Yanî helalî û heramî li cem wa hebû, ev tişt çê dibe, ev tişt çê nabe li cem wa hebû, taatê wa hebûn, mêjê wa hebûn, rojiyê wa hebûn, tiştê wa giş hebûn weke me. Û ew cin belişîn fesad kirin û zilmî kirin û nebaşî kirin û tehdayî kirin û xwîn rijandin. Melaîket peya dibûn, dihatin, tişt ji wa re digotin, tişt ji wa re danîn, çawa vegerin rêya rast, çawa îbadeta Xwedayê xwe bikin. Mezinekî wa cina ê ku Rebbil Alemîn ilm dayê de û kerimandî û wî jî alîkariya melaîketa dikir ji bona kesê xwar rast bikin, vegerînin îmanê. Navê wî Îblîs bû. Ne melaîket e ema mezinekî cina ye, ew jî cin e. Navê wî Îblîs bû. Sal û zeman çûn Rebbil Alemîn melaîket di mele'l e'la de yanî cihê jor li cihê ku Xuda lê û melaîketê mezin lê dane hevdû û gote wa ku ez ê tiştek nû bixuliqînim, ez ê xelqekî nû çêkim. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Melaîketa jê re got ku. Ino te dît zanin çi bi cina re çêbûwe. Fe gotin ku ino wê tiştek bê ino dîsa zilmiyê bike û fesadê bike. Rebbil Alemîn gota ha ku tişta ez zanim hûn nizanin. Qalû etec'elu fîha men yufsidu fîha men yufsidu fîha ve yesfikud-dimâ innî a'lemu mâ lâ te'lemûn. Got ez ê tiştekî çêbikim li erdê, yanî xelîfe fil erd. Yanî xelîfe yanî her yekî yekî bixelifînî. Yanî yekê mezin bibe yê bimire û zuriyeta wî yê çêbe û yê neviyê wî çêbibin û wilo yek yekî bixelifînî. Rabû Rebbil Alemîn emrê Cibrîl kir eleyhîsselam. Got here erdê ji min re xweliyê bîne. Cibrîl eleyhîsselam hat erdê hatiye xweliyê bînê. Erdê gotî de got eûzû billahî minke en tunqisanî. Got tu min kêm bike. Gote Seydina Cibrîl got eûzû billahî minke en tunqisanî ew tuşînenî. Rabû Seydina Cibrîl vegera, vegera cem Xweda, gotî de ku yanî gotiye min eûzû billahî minke ez tirsam. Ji ber îstîvaza xwe bi Xwedê kir erdê. Seydina Mîkaîl rê kir nifsê emeliyê, ew jî vegeriya. Rabû Rebbil Alemîn Melikil Mot rê kir. Hat erdê, erdê gotiye de eûzû billahî minke en tunqisenî, Melikil Mot gotiye we eûzû billahî en erudde emrellah. Ku ez emrê Rebbil Alemîn navegerînim. Tişta ji min re gotiye ez ê bikim. Rabû Melikil Mot hemû enwaê xweliyê dane hevdu, a sor û a şîn û a reş û a baş û a nebaş û ya xebîs û ya nexebîs yanî koktêlek em dikarin bêjin ji xweliya erdê çêkir û bi xwe re bi re banî. Destpêkê de Rebbil Alemîn emir kir av berdan nêv de, nêv wê xweliyê de. Rabû bû herî, bû tîn. Medek dirêj ew herî hiştin Heta wilo xwe bi heve girt. Bo herîke wilo xwe bi heve girtî, wilo têr stira. Fe-inna xelaqnakum min turab. Dûvre fetreke dî dirêj ma, ew heriya stirayê xwe bi hevdû ve girtî, wilo tarî bû lewnê wî, wilo ber û reşatiyê çû û bihên jê jê hat. Navê wî Heme Mesnûn e. Û pey re medeke dirêj ma heta wek fixarê lê hat. Fixar em zanin çi ye. Berê cer û şerbik û tişt ji fixarê çêdikirin. Heta ew mukewinê ku çêdike wek fixarê lê hat. Teban sala ma ev tişt. Û fixar emeliyen wek dibê tişteke daxilî wî valeyê, cewfê wî valeye û tiştek nîne. Meleket lê dimêzêne nizanin ev tişt çi ye. Şeytan li dorê diçê û tê, ew îblîs li dorê diçê û tê. Digote meleketa digot ne tiştek e, ev çi bê em yanî nikare ji emrê me derkevê. Û wilo qulekê dire diço û di alî dî re derdiket ji ber cewef bû zikê wî vale bû. Şeytan gote wî wî wê heriya mucewef fexar gotê de go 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 ez li ser te biselitim Ku ez ê te bihelikînim. Yanî tu wek cina bike û tu nebaşiya bike ku ez ê te bihelikînim. Û newekî hesedê û hiqdê jî li cem şeytan çêbû ser vî mexlûqê hayê nû yê ku Xweda bi destê xwe çêdike. Heta ku sal çûn Rebbil Alemîn vakire melaîketa. Got ewa ku werin. Ku ez ê niha rihê xwe di vî mexlûqê de binefixînim. Û dûvre hûn ê jê re herin sicûdê. Gotinê baş e Rabbî. Îz qale rabbuke lilmelaîketi innî xaliq innî xaliqun beşeran min tîn feîzâ sewweytuhu we nefextu fîhî min rûhî. Feqe'û lehu sacidîn. Rebbil Alemîn nefix rûh di vî kelaxî de, di vî fixarê de kir. Nefxa rûh ji serî belişî. Ji serê wî mexlûqî belişî. Piço piço wilo wek cismê me wilo dibû goşt û dibû hestî û dibû xwîn û pê de dihat. Mucered cihê ku rih digihayê de cih di wek laşê me lê dihat. Dibû goşt û edelat û xwîn û erûq û esab. Mucered giha hidûdê devê wî qirka wî serî pişikî. Pişikî rabû melaîketa gotî de bêje Elhemdulillah. Got Elhemdulillah, Rebbil Alemîn gotî de Yerhemuke Rabbuk. Dûvre ew rih piço piço nezilî heta giha zikê wî. Taben hinga serê wî derbas kirî, xweşiyê cinetê dîtin, fêkî dît, tiştê xweş dît, xwarin dîtin. Wexta giha zikê wî birçî bû. Dixwest hema wilo xwe diqevast, dixwest herê wa xwarina bînî. Xuliqel insanu min ecel. Însan her wextê ecele ye. Dixwaze tişta zû çêbike. Ew rih bi xwar dihat heta giha lingê wî, rabû şipiyayê sekinî, mexlûqekî xweşik, behî, ehsen teqwîm, kamil, mukemmel. Meleyket jê re çone sicûdê. Ededê wan meleykete çiqas e em nizanin. Melayîn e, milyar e em nizanin. Ev ê mele el e'la ne meleyketê mezin e. Kî neçû sicûdê ew îblîs neçû sicûdê jê re. Fesecede el-melaîketu kulluhum ecme'ûn îllâ îblîse istekbere we kâne minel-kâfirîn. Rebbil Alemîn gotê got çima neçûyî sicûdê? Ê ku ez jê çêtir im. Got te ez. Ji agir çêkirime û te ew ji xweliyê çêkiriye, ji heriyê çêkiriye. Ez jê xêrtir im, ez jê çêtir im. Qale ene xeyrun minh xelaqtenî min nar we xelaqtehu min tîn. Rebbil Alemîn qeherî pê de gotî de gotê te emrê min. Usyan kir. Û ev ewel car e usyan lê emrê Rebbil Alemîn di wanî de çêdibê. Gote emrê min te masiye kir. Tê bibê recîm û tê ji vir jî peya bibê yanî dereca te jî wê kêm bibê. Qale fexruc minha feinneke recîm we inne aleyke le'netî. Ve inne aleyke le'netî îlâ yewmiddîn. Rabû Îblîs gote Rebbil Alemîn got, Ya Rebbî, hê jî dibêje Ya Rebbî, zanê Rebbî wî ye. Gotê got min niha rihê min nestîne û min nekuje, min bihêle heta roja qiyametê. Qale Rabbi feenzirnî îlâ yewmi yub'ethûn. Rebbil Alemîn gotî ku ez ê te bihêlim heta roja qiyametê. Qale feinneke minel munzerîn îlâ yewmil weqtil me'lûm. Wexta bêje eman stand, Zanî Rebbil Alemîn gotine gotiyê de, Rebû gote Rebbil Alemîn ku ev mexlûqê te çêkirî, te li mehebê zurriyeta wî ez bikim ku yek nemîne li ser rêya te ya rast, li ser sîrat-ul musteqîm. Û ez ê hemûka xwar û mehrûm kim. Ez ê bikim ku dev ji, yanî giş me'siyat te bikim. Febîmâ eğweytenî leeq'udenne lehum leeq'udenne lehum sirâtekel musteqîm. Rebbil Alemîn got, Te li me hebê ez te û wayê ku pey te meşîn teva bav ji me nêv agir de jî. Xruc minha mez'ûmen medhûra lemen tebi'eke minhum leemle'enne cehenneme minkum ecme'în. Lê Rebbil Alemîn gotî de ku sultanê te li ser îbadê min ê salih tune û yê ku li cem min îbadê min yê ku piçekî baliyê te de jî bimeşê wexta istixfara xwe bîne ku ez ê gunehê wî hemû ka efo bikim. Û ew. Ji merteba mezin peya kir. Inne ibadî leyse leke aleyhim sultan. Rebbil Alemîn gote Adem aleyhisselam, Teban Adem ji ber ku ji edîmil erd çêbûye navê Adem ji ber ku ew xwelî ji edîmil erd yanî ji daxilê erdê hatiye. Rebbil Alemîn gotiye de ku here silav bike va melaîketê hayê li vê diraha. Çû cem melaîketa, gote wa Esselamu aleykum. Melaîketa gotiye de Wa aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh. Rebbil Alemîn gote Adem ku ev silava te û zurriyeta te ye. Ku zurriyeta min, ku ev zurriyeta te, ku zurriyeta min çi ye? Rabû Rebbil Alemîn zurriyeta Seyîdna Adem nîşê kir. Wilo wek vîdyokî nîşê kir çiqa melayîn û milyaratê xelkê, jin û mêr û zarok û xitiyar çawa zurriyeta wî ye ji roj wê deqê ve heta roja qiyametê çi kesê Xwedê bidê hemû nîşê kirin. Got ev zurriyeta te ye. Vija hinek ji wa kesê ku Seydina Adem dîtîn, wilo hinek jê rûyê wa geş bûn, hinek jê ji hinka geştir bûn. Yek hebû gelekî geş bû. Seydina Adem got ku ev ê ha kî ye? Gotinê de ku ev navê wî Dawûd e. Ku kurê te ye û wê bibe nebî jî. Ku emrî çiqas e? Gotinê ku emrî wî 40 sal e. Ê got dene xwe ka 60 salî ji emrê min jî bidinê de. Ku madem yê min hezar e ilmî pê xistibûn emrê wî hezar e. Rabû 40 sal ji emrê Seydina Adem dane Seydina Dawûd ku bira bibe sed û yê Seydina Adem bû hezar kêm 40. Di va esnaa de Rebbil Alemîn Seydina Adem elimande nava jî. Ellemel Adem el esmae kulleha. Çi navê tiştê dinyayê de heye ew elimandî de. Ji ber wê bixê cinetê de ev dar e, ev av e, ev jîjo e, ev sêv e, ev pirteqal e, ev çi tişt navê dinyayê de heyîn, tiştê cinetê de heyîn nava elimand tev de. Û vîja wek îxtîbarekî ji Rebbil Alemîn çêkir, bakire melaîketa û pirs melaîketa dikirin ku eva ha çi ye, navin hebûn melaîketa jî nedizanî, Seydina Adem dizanî bi wê de. Got ewa min ji we re got ez ilmê her tiştî zanim û hûn her tiştî nizanin. Adem kete cinetê de û neîmê wê dît û xweşiya wê dît û hemû tiştê wê xweş dîtin. Wek wek melelekê em dikarin bêjin pê re çêbû, piştî senewate, piştî sala tinê bû. Rabû carekê razat bin darekî de. Rebbil Alemîn ji peresûwê wî yê çepê mexlûqekî dî çêkir. Şiyar bû dît jinek wê sekiniye li ber. Gotê ku got kî? Gotê ku ez îmraa me. Got ji bo çi Rebbil Alemîn tu çêkirî? Gotê ku lîteskune îley. Ev mewedde û rehmê ya di neqeba jin û mêra de ye. Û ev delîlê inu fitra însaniyetê inu jin û mêr bi hev dûr e dieyîşin. Jin û mêr bi hev dûr e dieyîşin. Mewedde û rehmê di neqeba wa de çêdibe. Melaîketa got ku kamî pirsê ji Adem bikin ka zanê navê vê çi ye? Çûn gotinê got navê vê jina ha çi ye? Got awa got Hewa e. Hewa bi xwe nedizanî navê xwe. Got Hewa e. Got çima Hewa? Got li'enneha xuliqet min heyy. Yanî ji tiştek heyy çêbûye, ji tiştek jiyan tê de hebû navê bû Hewa. Û Adem û Hewa di wê cinetê de eyşîn. Rebbil Alemîn va kire we. Gota we got ev cinet li ber we ye. Hûn çi bikin bikin. Bes du tişt hene haş xwe hebin. Ku ew dara aha kêr nayê hûn tiştekî ji wê darê bixwin. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Û ya di dua ku ew ê ku ji te re neçûyî sicûdê, Îblîs, Şeytan, got, Haş xwe wî hebe ku ji te re biweswisînî, haş xwe hebe te ji rê dernexê. Ku baş e Rabbê min. قلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Adem û Hewa heyatek dirêj dieyşîn di cenetê de. Heta rojekî ji roja piştî sala ji vê qisetê. Dengê girîkî kirin daxilê cenetê de. Dengeke girîke tê. Çon nîzîk çiyê digirî ev dengê çi ye? Dengek ji we re hat got yanî îblîs bû, şeytan bû. Gota wa got got dilê min bi we ve got ser we digirîm. Gotinê got çima tu ser me digirî? Wa em cenetê de ne û cihê me xweş e û me ehlan e. Tu çima ser me digirî? Ê ku hûn ê bimirin yanî emrê we muhedded e hûn ê bimirin û hûn ê ji vê xweşiyê tev xelas bibin. Û dev ji wa berda. Hiştine di wê tefkîrê de. Sal çûn dîsa vegera. Her fetre dihat neqneq dikir û li weswisand. Heta carkî hate cem wa wilo mejiyê wa jî hazir kiribû. Gota wa ku ez rêkî nîşa we bidim ku hûn weke min bikin hûn nedimirin û ne milkê we û ne neîma we xelas dibîn. Seydina Adem ew seddand. هل أدلك على شجرة الخلد هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Ku hûn wek melaîketa bin hûn namirin û ev xweşiya ha jî wê bimînê ji we re yanî xilûd e. Rabû gotinê got çi ye? Got awa ku ew dara ku Xwedayê we men'a we jê kirî ew şeceret el xuld e. Yanî kesê ku ji wê darê dixwê, fêkiyê wê darê dixwê xilûd pê re çêdibê. Xelas nema dimirê. ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Seydina Adem dîsa wisa dand. Rabû Hewa gote Adem got, Çi rêya te ye em biceribînin. Em ê bes tam bikin. Got, ez ê ewil tam bikim. Got min dît tiştek çênebû, tu jî tam bike. Şeytan da pêşiya we û meşîn. Meşîn ço bire cem darê. فدلاهما بغرور. Hewa tam kir, tiştek çênebû, Adem jî pey re tam kir. Ji berî tam bikin hala tebîî ewra Adem û Hewa yanî cihê destmêjê wa wek wek nûr bû. Yanî ne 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 mekşûf bû ji melaîketa re û ji kesekî re û heta ji wa bi xwe ji wa bi xwe re jî ne mekşûf bû. Mucered ew fêkî tam kirin sêv bê wele xeyrê sêvê bê muxtelef aleyhî ew ronahî ew nûra li ser ewra wa winda bû, rabû. Wilo fec'eten dîtin ino tiştek li wan nîne fedî kirin ji ber çi tiştê li dora wa bî. Rabû baz dan her yekî bi derekî de baz da û dirahiştine pelê dara û pê xwe dinixumandin. Fedî dikirin. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Reb el Alemîn va kiriye de gotê goya Adem û te fehêt dike ma min negote te ma min negote te ew ê mişkila ji te re bike te ço biya wî kir û te ço ji wê darê xwar. Dûre Adem û Hewa rûniştên û tobe kirên û girîn û girîn û girîn û ji uqûbê ditirsin. Dizanin Rebbil Alemîn wê tiştkî bîne serê wan. Rebbil Alemîn va kir ewa got ewa ku we masiya min kir, kerem kin ji cinetê derkevin. Adem, Hewa, Îblîs, Şeytan, gozê we her sê karê kin me erdê, hûn ê neyartiya hev bikin vêca. قال اهبطوا قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Adem û Hewa peya bûn li ser çiyayê Ebû Qibês li nêzîkî Kabê ye. Çiyakî bilind e li Mekkeyê ye nêzîkî Kabê ye. Ev rîwayeta herî xurt e. Rîwayet nêdî hene dibê li aliyê Hindê ketin û li çiyayê Erefê gihane hevdû. Yanî rîwayet gelek in bes ya ya gelekî hatî zekirandin û li ser çiyayê Ebû Qibês peya bûne. Li ser çiyayê Ebû Qibês peya bûn teban ne wek dibêjin û tiştek nedizanîn û însan il qedîm û tiştek nedizanî na. Hewa elimî bû çawa cila çê bikê, Seydina Cibrîl ew elimandin çawa bizir biçînên, çawa şînatiyê biçînên, çawa zer'e çêkên, çawa tov biçînên, çawa av bidên, çawa agir pê bixên, çawa hesin îstimal bikên, dîfaa xwe bikên. Yanî mealimê heyatê çi tiştê însan ji heyata wî re lazim di wî wextî de tiştê ji nêv lapê wa de hemû tişt ew elimandin. Ew elimandin çê bikin. Û tu însan jî pêşiya wa di cinetê de di li erdê nebû. Ev ewwel însan e tê ser vî kewkebê. Û ev dîrasatê îlmî ku dibêjin wela nizanim çi zemenî de çi însan pêşiya we hebû yanî hemû jî muştebeh in. Hemû jî yanî ti îtîbaratê wa yê îlmiyê deqîq nînin. Ji ber hemû jî îtîmadê li ser Kerbonê muşa dikin 14 û gelek meşakilê wî hene û netaicê wê ne deqîq in û bil esil heta 50,000 salî tinê dikarê biqeyimînê. Fewqteş te re dibêjin emrê filan tiştên za mexlûqeke 200,000 sal e û 300,000 sal e yanî ilmiyen gelekî ne deqîq e. Ilmiyen ne gelekî deqîq e îbara an tekehunat in ne zêdetir. Temam. Adem û Hewa niha li ser ciyê ne û wê jiyana xwe bibelişin. Taban digirîn, yanî girîkî dikin giriyê poşmana. Rabû Seydina Adem got ya Rebî, gumane te ji destê xwe çêkirim got belê. Û got te rihê xwe jî nefixand, ez pê rih min de hat got rast e. Got melaiket jî ji min re çûne sicûdê got e. Got zînga ez pişikîm te got erhemuke rebbuke got e. Got ez xitim cinetê te jî got e. Got ya Rebî ma rehma te ne li pêşiya qehra te ye. Rehmetuke sebeqet ğedebeke. Got belê. Got ya Rebî ku ez baş bim û ez tobe bikim û tişta tu dixwazî ez bikim tê me efû bikim vegerînê wê dê. Got eh Adem. Got zê te fekerîn me wê cinetê te jî û zurriyeta te jî. Kesê ku ji xeta min dernekeve, ji siratil musteqîm. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Rebbil Alemîn ji berê hinkî jî wextarê kirî erdê gotî de ku here got heta Huda ji cem me hatiye. Huda yanî heta enbiya hatîn û kutub hatîn û tişt hatîn. Taban Seydina Adem jî nebî bû. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Û niha vêca jiyana Seydina Adem û Hewa belişiye li Mekkeyê ne, cihê Mekkeyê ne, li ser çiyayê Ebû Qubês in. Rojekî ji roja Seydina Adem li ser çiyayê Erefê bû. Rebbil Alemîn destê xwe pişta wî de anî, zurriyeta wî tev derxist ji derve. Wek îctîmaekî çêkir di alemi zer de. Û fitra însaniyetê da. Da wî wî qewmî, da wê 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 zurriyetê, da me. Ez li wir bûm, tu li wir bûyî, bavê te li wir bû, bavê min li wir bû, ciyê me li wir bûn, zarokê me li wir bûn. Yanî ti kes nîne di vê di vê dinyayê de Xwedê dayî ne li wir. Giş li wir bûn. Rebbil Alemîn va kira wan. Got ma ez ne Rebbê we me gotinê belê. Got ma ez ne Xwedayê we me gotinê belê. Got va we şehadet ser xwe da. Hûn roja qiyametê ne win nebêjin bavê me filan tişt kir me jî wek wî kir. Va hûn şahidê xwe ne. Gotin got e, rast e. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Û ji hingî ve vê ca Adem û Hewa heyata xwe belişîn û jiyana xwe belişîn û wê bibelişin vê ca zarok ji wan re çêbibin em ê di heleqa werê de bêjin. Wesselamu aleykum. من أوصل كتب السماء إلى البشر ما الشمس من نور النبوة ما القمر فقفوا على آثارهم وزنوا.